Çend saleke hejmareke zor a fermanberan li Akrê bêbeş bûne li wergirtina parçe zeviyan. Li gorî zanyariyan pitir ji 2000 pêşmerge û fermanber û mamostayên sinûrê Akrê biryara wergirtina parçe zeviyan bi wan derketiye. Lê heta niha ew bêbeş bûne li wergirtina van parçe zeviyan. Mustefa yek ji wan fermanberan e ku hemî mercên wergirtina parçe zeviyê hene. Lê çend saleke ew li hêviya vê biryarê maye ve. Berî evê qeyranê erdana mazifa sera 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 sê heyva erd neda min. Bu erd nedana min got welayi te sê heyv kêm in. Ê mişkile niye. Min xwe giran eve berî eve sê sal seve çûn ku erdê min. 21 nuqte min ê teyîn. 16 sal bes resmî min heye xizmet. Çar çar biçûk min ê teke eke biçûka jinê filanê bî bine 21 nuqte. Wextekî wextekî 2003 heft nuqte dana me dana mazifa erd. Nuke 21 nuqte dibêje kê belediyê erdê hey erd erdê zor e. Dibê nima eke me erdan got wala ma tibê şari'î beyn tibê avê beyn dê hin mezin ken yanî ku neden. Ji bilî ewên fermana wergirtina parçe zeviyan heyîn, bi sedan mamosta û fermanberên dîtir li Akrê mercên wan pir bûne û heta niha wan rezamendî jî wernegirtiye. Gelek ji wan a 15 sala xizmet pitir a hey û gehtiye 17 18 xala û hêşta parçe zeviyek nedaye. Ji wan jî min 14 sal xizmetê tey û pitir ji 18 xalan ku hîç parçe zeviyek yan dana şiqeyekê bi qist behra me nebû. Li Akrê ev çend sal e ke ev pirse wek xwe maye. Serokê Bajarvanê Akrê bo Kursat News aşkera diket ku wan gelek astengiyên heyîn ji bo dabeşnekirina van parça zeviyan, wek nebûna xizmetguzariyan bi wan cihan û nebûna erdê pêtîvî bo dabeşkirinê. Zêdetirî 2000 parçe zeviyan yanî rezamendiyê hawelatiyan yê li ber destê me ku Ji me te 85 li sedê pêşmerge ne û rêja diya kêmtir fermanber in. Ev rê li ber destê me bes ez bêjim me te erd yê amade niye çimkî erdê kujandî li ber destê me niye. Çaverê fermanê Encûmenî Wezîran in her gava bêjine me em dê amadekariya keyn. Beşeka zor ji van pêşmerge û fermanber û mamosteyan çend saleke çaverê biryara hikûmetê ne ku ev parçe zeviye li ser wan bihête dabeşkirin. Ji ber ku hinek ji wan kirêçî ne û Di niha jî de ew di rewşeke xirab de dijîn û di şiyanên wan de nîne ew xaniyan bi xwe ava bikin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.